Silav roj baş hevan no hêvîdarim herkes baş e. Îro pir kêfxweş im. Ez ji were bültenekê têr û tijî pêşkêş bikim. Ji gelek deveran agahiyên cûr be cûr hene. Amed Spor heye, Rojavayê Kurdistanê heye. Aktörên siyasî yên Kurdan hinek zimanê xwe guherandine. Gelek kêfa me hat ji daxuyaniyên dawî yên rêveberên siyasî yên Kurdan re. Gelek şîroveyên ku di vê derê di şahîdiya we de me kiribû di van weşanan de di YouTube'a me de em dibînin êdî ji aliyê rayedarên Kurdan ve jî tê bikaranîn. Ez gelekî kêfxweş im bi taybetî di meseleya entegrasyonê de hûn tev şahidin ji destpêkê ve ji destpêka pêvajoyê vir ve di derheqê entegrasyonê de em çi dibêjin? Em dibêjin entegrasyona ku Kurdan mecbûrî Tirkan dike, entegrasyona ku Kurdan tevlî Tirkiye dike şaş e. Kîjan entegrasyoniya herî makûl e? Em tim vê derê dibêjin zemînekî demokratîk, zemînekî medeniyetê hebe, li ser wê zemîna medeniyetê her du alî, her sî alî, her çar alî kî dibe bila bibe li wê derê bigêjin hev û du, li wê derê bi hev re bijîn. Yani li ser prensîbên hevbeş. Esas entegrasyona herî rast ew e. Em nabêjin li cem Kurdan demokrasiya herî rasteqîn heye. Pek tiştekî wisa tune ye. Pêdiviya Kurdan jî bi demokrasî heye, bi medeniyetê heye. Pêdiviya civaka Tirkiye, milletê Tirk bi medeniyetê heye, bi demokrasî heye. Ya Ereban dîsa bi wî awa ye. Çi ye rêya herî rast? Amedekirina zemînekî, zemînekî li ser prensîbên medeniyetê, hûn dikarin bêje demokrasî ama demokrasî bi tena serê xwe têrê nake. Dibe rêbazên medenî hebin. Medeniyeta gerdûnî ya roja me ya îroyîn. Ji ber ku demokrasî yani ji guftugûyê re vekiriye. Îja niha çend nûçeyên ku me amade kirine, şîroveyên ku me amade kirine ji were pêşkêş bikim. Daxuyaniya Rêzdar Abdullah Öcalan heye, bi rêya Rûdawê eşkere kiriye, ew jî balkêş e. Konferansekî ku di derheqê aştiyê de amade kiriye Rûdawê, Rêzdar Öcalan jî peyamekî şandiye. Bi rêya Sancar, em binerin têde çi heye? Wekî din hin şîroveyên rêveberên siyasî yên Kurdan hene. Hevan no. Îro yekî îlonê ye, roja aştiyê ya cîhanê ye. Bi vê wesilê em jî hêvî dikin ku li herêma me jî aştî pêk were, huzûr pêk were, pêdiviya milletên me pê heye. Em wisa dest bi meselê bikin, pêşî Qesedê daxuyaniyekî daye di derbarê şer da. Şer û pevçûn hene, provokasyon hene. Qesedê van provokasyon şer û pevçûnan red dike. Dibêje ji aliyê me ve ev şer û pevçûn çê nebiye. Yani me êrişê tu deverekî nekiriye, bila kes navê me bikar neyne. Ez bawer dikim HTŞ, hêzên hikûmeta Demkî Sûriye navê Qesedê bikartînin. Yani hin êriş çêbûne dixin sûyê Qesedê, Qesedê red dike. Ka em binirin mesele çi ye? Hêzên Sûriye Demokratîk Qesedê îddiayên di derbarê rûdana şer û pevçûnan de di navbera hêzên xwe û komên çekdar yên girêdayê hikûmeta Şamê de li gundê Helebê red kir. Qesedê ragihand ku şer çê nebiye. Bûyera ku qewmiye tenê pirsgirêkên navxweyî yê wan komên çekdar e. Yani hêzên girêdayê hikûmeta Şamê di nava xwe de di nava nakokiyan de ne, di nava xwe de şer dikin. Ji wan wetirê Qesedê kemîn daniye, Qesedê êrişkiriye, tiştekî bi vî şeklî tune ye. Navenda ragihandinê ya Qesedê daxuyaniyekî belav kiriye bi taybetî di derbar vê mijarê de. Têde bi tundî nûçeyên li ser şerê li gundê Tilmazê yê li gundê Rojhilatê Helebê red dike. Di daxuyaniyê de hate gotin hêzê wan di rojên borî de tu êriş pêk neanîne. Tevlî tu pevçûnekî nebûne. Qesedê ev îdia weke xapandineke medyayî bi nav kir, teqez kir ku ev îdia bi temamî derewin. Li gorî daxuyaniya Qesedê bûyera ku li Tilmazê qewmiye ji bilî pirsgirêkên navxweyî yên dubarekirî yên li ser desthilatê di navbera hinek komên ser bi hikûmeta Şamê bixwe de ne tu tiştekî dine. Qesedê her wiha diyar kir ev pirsgirêka navxweyî di medyayê de hatiye mezinkirin, bi qestî weke şarekî li dijî hêzê wan hatiye nîşandan. Ajansa Fermiya Sûriye Sana iddia kiribû ku yekîneyên artêşa Sûriye li gundên Rojhilatê Helebê kemîn danîne, hewleke Qesedê ya derbasbûna gundê Tilmazê
tek biriye de encam jî şer û pevçûn derketiye tiştekî wisa tune. Yani qaş û qesedê hewldaya derbasî gundê Tilmazê bibe wan jî pêşî lêgirtiye şer çêbiye temamîn senaryoyê dereve. Lê belê hevan şer û pevçûnên rastîn hene ama li heremekî din ew li ku dirê Qesedê roja duşemê ragihand ku wan li gundewarê Bakurê Reqayê êrişekê xwekujî ya şaneyekê Daişî têk biriye. Di şer û pevçûnan de du Daişî hatin kuştin, sê şervanên Qesedê jî sivekî birîndar bûn. Qesedê di daxuyaniya xwe de diyar kir şeva yekşemiyê yani do bi şev derdora saet 12 şevê yani 23 pêncî em bêjin şaneyekî Daişê hewldaye yek ji xalên wan ên leşkerî bike hedef. Di pevçûnan de çekdarekî piştî birîndarbûnê kembera xwe ye teqemeniyê qetandiye yekê din jî ji aliyê şervanên Qesedê ve hatiye kuştin. Li aliyê din Qesedê de zanîn ku di pevçûnan de sê şervanên Qesedê sivekî birîndar bûne rewşa wan a tenduristiyê vê gavê baş e. Yani du Daişî hatine kuştin yek xwe bi xwe teqandiye yê din jî ji xwe hatiye lêdan. Li Reqayê vejîna metirsîdar ya Daişê berdewam dike 26 Tebaxê beriya hefteyekî asayişê piştî zêdebûna çalakiyan ê şaneyên veşartiyên Daişê li bajêr qedexeyekê qismî ya derketina derve ragihandibû. Qedexeya derve tenê bi şev bû hevan. Ji destpêka sala 2025 ve şaneyên veşartî yên Daişê gelekî êrişpêkanîne têda personelên eskerî ewlehiyê yên herêmê ji xwe re kirine hedef. Vaya di derbarê êriş şer û pevçûnên li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê de derdora Helebê jî pêk hatine lê Qesedê vê pevçûnê red dike ya li Helebê ama ya li Dêre Zorê erê qebûl dike. Dêre Zorê jî li Reqayê jî şer û pevçûn çê dibin yani êrişên Daişê. Hevan nihayan biçin Mûşê li wê derê du kes hatine kuştin sebebî wî em hîn bibin. Daxuyaniyên rayedarên siyasiyên Kurdan em guh bidinê heqeten mühîmin. Ez ji we re bêjim di derbarê vê entegrasyonê de divê em hinekî guhê xwe vekin, guh bidin meseleyan di çarçova şîrovê me de entegrasyon tê şîrovekirin gelekî kêfa me hat. Pir kêfxweş bû. Ji ber ku heqeten ji serî ve şiklê şîrovekirina me a entegrasyonê êdî di nava civakê de jî tê qebûl kirin ji aliyê rayedaran ve jî tê bilêvkirin bi taybetî rayedarên ku diçin îmraliyê tên. Yek ji wan mesela Cengiz Çîçek e parlamenterê Dem Partiyê niha di wê komîsyona hevgirtinê de jî cih digire. Îjar ev nêrînê wan mühîm in. Yani pîvana bingehîn ya entegrasyonê demokratîk wek hevbûn e. Yani beramberbûn e. Kurd daxilê tu derekî nabin. Va mühîm e. Tespîtekî ji destpêkê vem dikin di nava vîdeoyê me de hene. Niha evan em biçin Mûşê ez ê behsa vana bikim yek bi yek daxuyaniya Rêzer Abdullah Öcalan heye. Zübeyir Aydar axifiye, Salih Müslüm axifiye hemî jî bi yek dengî bi yek nêrînî meyla siyaseta Kurdî hinekî guherî ye. Ber bê netewbûnê ve diçe doh ji xwe Mazlûm Ebdî tiştên gelekî girîng gotin di banga xwe ya ji bo cîwanan de. Vê êvarê saet di 21 de hevalê me ronî ruha wê were em ê behsa guherîna meyla siyaseta Kurdî bikin. Çi bû sedem ku siyaseta Kurd zimanê xwe biguherîne ber bê hestên netewbûnê ve. Çi bû sebeb? Tehdîtên dewleta Tirkiye, gefa Tayyip Erdogan, helwesta Hakan Fidan, mesela Zübeyir Aydar ji rêveberên kecekî pir vekirî dibêje. Dewleta Tirkiye ji bo Tirkên Qibrîsê çi dixwaze dibe ji bo me jî eyn tiştî bixwaze. Ji bo Rojava jî, ji bo Bakurê Kurdistanê jî. Ew qas net û vekirî. Tişta ku hezar carî vê derê di şahediya we de me gotiye. Hakan Fidan dema ku diçe Şamê hembêz dike Colanî û kesên din wana weke kanka, weke birayê xwe dibîne dibe bi eynî awayî were Rojavayê Kurdistanê jî were Qamişlo jî.
Çimana? Çünkü düşmane. Çünkü siyasetteki düşmanane demişine. Ew qas vekirî. Divê merov vekirî biaxife. Îjar ev pêvajo di vê çarçovê de di xeteriyê de ye. Zimanê rêveberên dewleta Tirkiye dijwar dibin, dijminahî jê dipijiqe, zimanê siyasetmedarên Kurdan jî diguherin ber bê netewbûnê ve. Vê guherînê saet di 21 de bi şev ez û hevalê me Ronî Ruha em guftugû dikin, nîqaş dikin, sebebî wî em datînin ser masê. Hûn jî werin ji kerema xwe re. Li Mûşê li Bakurê Kurdistanê di êrişekê bi çek ya li kargehekî de 2 kes hatin kuştin li navçeya Kopê ya Mûşê ve borî li ser caddeya Suat İshak oğliyê gule li ciyê kar ê Halî Taşdemîr hate reşandin. Di wê demê de Taşdemîr li ciyê karê xwe bû, jiyana xwe ji dest da. Zavayê wî Türkmen Özkan jî bi giranî birîndar bû. Li ser agadarkirinê polîs tîmên tenduristiyê çûn ciyê bû yerê. Tîmên tenduristiyê Türkmen Özkan birin nexweşxanê lê tevê hemû hewldanan jî jiyana xwe ji dest daye. Ama kî êrişkiriye? Sebeb çi em nizanin? Veya ji xwe fikra min hûn dizanin veya nebûna edaleta navxweya Kurdan e. Eger li cem Kurdan edalet hebiya, merciyekî hebiya mehkemê Kurdan, Kurd dikaribûn meseleyên xwe ne bi edaleta xwe ya şexsî lê bi edaleta netewa Kurd çareser bikin. Dikaribûn. Ama ji ber ku valahî heye, valahiya otoriteya siyasî, valahiya otoriteya edalet ya dadgeriyê heye, millet çi dike? Êdî edaleta xwe li gorî pîvanê xwe pêk tîne. Dayîn û stendine, pereye, ticarete çi dibe bila bibe. Mesela xwînê dikeve nava civaka me. Bana hemî problemin. Acîlen divê beriya her tiştî edaletekî Kurdan ya netewî çê bibe. Dewleta Tirkî jî mecbûr e vê yekî qebûl bike ji ber ku baweriya milletê Kurd bi edaleta Tirkiye tune ye. Em divê meseleyê xwe yê navxweyî êdî ser erd dibe, zevî dibin, mêrg dibin, ser heywanan dibe, ser ticaretê dibe, çi dibe bila bibe, em biçin cem merciya edaletê ya Kurdan. Hevano, li Afganistanê erdhejekê çêbû, derdora 1000 kes mirin, 3000 kes birîndar bûn. Erdhej nîvê şevê pêk hatiye, yani berbanga sibê. Di derheqê wî de agahî heye ketiye Çapemeniya Cîhanê, em ji were ragihînin. Rayedarên Afganîstanê ragihandin li bajarê Kunarê ê Rojhilatê Afganîstanê di erdheja bihêza 6 pîleyan de ku şeva borî qewmî herî kêm derdora 1000 kes mirin. Rayedarekî wezeretê ragihand ku rêvebiriyê helîkopter ji bo rizgarkirin û veguhestina birîndaran şandine ciyê herêmê zêdetirê 1000 kes vê gavê jiyana xwe ji dest dane. Ew jî gelek gundên dûr hene, bajar hene, însan dikarin xwe bigînin wan deran, hejmara miriyan li wê derê hê jî nayê zanîn. Herî kêm 3000 kes birîndar bûne. Îhtîmal heye hejmara miriyan zêdetir jî bibe. Xelkê herêmê ev erdhej wekî yek ji erdhejên herî bihêz ku li welêt qewmiye binavkirin. Saziya lêkolînan ya jeolojîk ya Amerîkayê erdhej dibêje erdhej saet di 23.47 de pêk hatiye dema herêmî. 27 kilometre li Rojhilat, Bakur Rojhilatê Celalabadê ye. Kurahiya erdhejê jî 8 kilometre dibin erdê de ye. Mesele bi vî şiklî ye, em ê bişopînin. Tabî meselekî xwezayî ye. Rayedar dibêjin hejmara mirî û bindaran vana neyê dawîne ji ber ku hê jî tên, dane hê jî tên. Gelek rê jî girtîne vê gavê. Ji ber ku ax şiqitiye, ax qelişiye, rê perçe bûne, çûn û hatina ciyê erdhejê zehmet bûye. Tîma Amed Sporê a Bakurê Kurdistanê di hefteya çaremîn a Lîga Yekemîn ya Trendyolê de bû mîvanê Adana Sporê yani Demirspor jê re dibêjin. Li hemberî raqîbê xwe serkeftinekî gelekî mezin bi dest xist. 8-1 yani Amed Sporê 8 gol avêtine Demirsporê ya Edenê. Di maçê de çima mühim e ji ber ku Adana Spor doh heqeten heqaret li Amed Sporê kir bi îşaretên nijadperestî, neteweperwerî û militarîst xwest lîstikvanên futbola Amed Sporê piçûk bixîne li ber çavê civakê lê tam berova jî çêbû.
yani işaretên nijadperestî kirin ji ber Kurdbûna wan, ji ber ku ji Amedê hatine. Ama di dawiyê de dersa xwe girtin 8-1. Baş e. Di maçê de Diago 3 gol avêtine. Murat Uçar jî bi 4 asîstên xwe bû stêrkê maçê. Amedspora ku îsal bi duruşmeya Armanc Lîga Süperê bi transferên navdar ên wekî Dia Saba, Diagne, Felix Afenagiyan, Aytaç Kara, Emrah Başsan dest bi sezonê kiribû. Piştî serkeftina hefteya borî ya li hember Sivassporê bi moralekî pir bilind çû Edenê. Ya Sivassporê 4-2 Amedspor bi ser ketibû. Tîma Kesk û Sor li stadyuma nû ya Edenê bi lez dest bi maçê kir. Di xuleka hevdan de bi gola Fernando 1-0 derkete pêş. Listikvan ê Adana Demirsporê ew jî di xuleka 28 de gola Ahmed Bolat encam kir 1-1. Yani destpêka maçê de mesele 1-1 bû. Li piştî wî mesele hemî serûbin bû. Amedsporê zexta xwe zêdetir kir. Diagneyê ku asîsta gola yekem kiribû di xuleka 36 de tîma xwe carekî din derxist pêş. Fernando di xuleka 45-44 de gola sêyem avêt û nîveka yekem bi encama 3-1 bidawî bû. Amedspora ku bi aynî kadroyê dest bi nîveka duyem kir, di xuleka 49 de bi transferê xwe yên nû Emrah Başsan encam kir 4-1. Piştî vê golê Amedspor rane westiya. Di xuleka 62 de bi Dia Saba, di xuleka 71 de bi Traoré ku nû ketibû lîstikê encam kir 6-1. Felaket ev. Di xuleka 85 da piştî ku Moreno di hundirê qada cezayê de hate xistin, hekem penaltî da Amedsporê. Diagne ku penaltî bikaranî bi ser ket encam kir 7-1. Stêrkê maçê Diagne di xuleka nodî de gola ku encam diyar kir, xwemar kir, bi vê golê re êdî çi bû maç 8-1 bidawî bû. Bi vê serkeftinê Amedsporê puanê xwe kirin 7. Di lîgê de derket rêza 8-an. Serokê Adana Demirsporê Bedirxan Durak piştî ku tîma wî li mala xwe li hember Amedsporê têk çû 8-1 çi kir rabû îstîfa kir. Êwisa ye. Adana Spor yani 4 sezonan ji Lîga Süper da ketibû. Piştî 4 sezonan ji Lîga Süperê da ketibû. Serokê Adana Demirsporê erê ewsa dev ji karê xwe berdaye. Beriya maçê hûn radibin îşaretên nijadperestî dikin, milîtarizmê dikin li hember Kurdan, ewsa hûn dersa xwe digirin hevan no? Abla bigirin. Wezîreta Karê Derve ya Almanya Federal da zanîn ku ew ê beriya rêxistinên netewên yekbûyî û rêxistinên sivîl di warên wekî ji holêrakirina çekên kîmyewî, di warê temîzkirina mayînan de alîkariya Sûriyê bikin. Wezîreta Karê Derve ya Almanya dibêje hikûmeta Almanyê beriya rêxistinên netewên yekbûyî weke çend rêxistinên navnetewî hene beriya rêxistinê sivîl jî di warê dabînkirina xwarinê de, dabînkirina avê de, xizmetên paxijiyê tenduristiyê de, niştecîhbûn û tenduristiyê de ew ê tevlî avakirina Sûriyeye nû bibin. Yani Almanya beyanateke wisa daye. Wekî din meselekî din ya mühim heye hevan no. Ev sê xuşkên me, hevalên me ê ku li Îranê nihal ber sêdarê ne mafê hemwelatiyê daye wan İtalyayê. Kîjan bajar? Fabriano. Hemwelatiya fexrî da Pexşan Ezîzî, Şerîfe Muhemmedî û Werîşe Muradî yên ku ji alî dewleta Îranê ve cezayê îqdamê li wan hatiye birin. Endama Meclîsa Şaredariyê Fabriano Marta Ricciuti ragihand ku bajar ev biryar ji bo birûmetkirina tekoşîna jinan ya ji bo mafê sivîl û edaleta civakî daye. Biryar bi pêşniyaza Komîsyona Wekeviya Jin Mêr bi dengdanê hatiye qebûlkirin. Ricciuti got hemwelatiya fexrî ya ji bo Pexşan Ezîzî, Şerîfe Muhemmedî, Werîşe Muradî li meclîsa me bi dengdanê hatiye qebûlkirin. Ev jin ji ber ku ji bo parastina mafê jin û karkeran xebatên aştiyane meşandine, mehkûmê îdamê hatine kirin. Biryara hemwelatiya fexrî tenê jesteke sembolîk nine. Ev gav ji bo rawestandina îdaman armanc dike ku zexta navnetewî zêdetir bike
Rayedarên Îranê ji vê biryarê paşva vekişîne, azadiya fikir, raman xwe îfadekirinê tenê mafekî nin e. Di aynê demê de amûreke xurtiya berxwedan piştevaniyê ye. Bêdengî mirovan dikuje. Bêdengî cûreyekê hevkariya sûç e dibêje. Abdullah Öcalan bi rêya Rûdawê bang li hemû Kurdan kir. Dibêje li hev bicivin bibin yek. Abdullah Öcalan bi rêya Rûdawê bangê Kurdan kir dibêje ez bang li hemû Kurdan dikim ku li ser zemînekê demokratîk li hev bicivin û bibin yek. Navenda lêkolînan ya Rûdawê li ser pêvajoya li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê konferanseke taybet li dar xist bi navê Aştiya Tirkiye ya ku bi zehmetî bi dest dikeve. Abdullah Öcalan jî ji konferansê re peyameke nivîskî şand. Peyam ji aliyê Parlamenterê Dem Partî Mithat Sancar ve hate xwendin. Peyama Rêzdar Abdullah Öcalan bi vî rengî ye. Beşdarên hêja. Ez û hemiyan bi rêzdarî silav dikim. Ez ji bo li darxistina vê konferansê bi taybetî jî ji bo ku sernavê Aştiya Tirkiye ya ku bi zehmetî bi dest dikeve diyar kiriye, navenda lêkolînan ya Rûdawê pîroz dikim. Ev sernav rastî baweke rast nîşan dide. Me di 40 salên borî de bi tecrübeyên xwe gelek caran dîtin li Tirkiye aştî îhtimal û rewşeke ku bi zehmetî bi dest dikeve. Vê carê jî derfeta aştiyê bi zehmetî bi dest xist. Lê ji bo gihandina encamê em bi hemû hêz û hesasbûna xwe di nava xebatan de ne hewl didin, dibêje Rêzdar Abdullah Öcalan. Eger ev pêvajoya li Tirkiye bi ser bikeve wê qedera hemû rojhilata navîn biguhere. Wê serdemeke nû dest pê bike. Ku tê de li şûna şer û wêraniyan jiyaneke demokratîk ya li ser bingeha aştiyê cihê bigire. Tercîha min ew e ku Kurd bi wan dewletan re ku derfeta pêwendiyekê li ser bingeha civaka demokratîk didin wan di nava yeketî û hevgirtinê de bin. Ez vê yekî weke entegrasyona li ser bingeha civaka demokratîk pênasê dikim. Pêvajoyek ku em niha dimeşînin dispêrim ser vî esasî. Ez di wê baweriyê de me ku wê bi ser bikeve. Li gorî min divê pêwendiyên di navbera Kurdan de jî di şêweyê yeketiyekê li ser bingeha demokratîk de bin. Ez bang li hemû Kurdan dikim li ser zemîneke demokratîk li hev bicivin bibin yek. Ez ji bo konferansa we hêviya serkeftinê dixwazim. Silav û rêzê xwe yên dil ji her kesî re pêşkêş dikim. Abdullah Öcalan. Niha têgeha entegrasyonê dîsa bikaraniye di maneya hevano di maneya zemînek demokratîk ava dibe. Li ser wê zemînê hem Tirk tên têda cih digirin hem Kurd. Yani li devereke hevbeş digihêjin hebûdû. Kes naçe. Yani çawa hûn dikarin bawer bikin ku Tirkiyeyekê bi vî şeklî dikare Kurdan hembêz bike. Ew Tirkiye ku hezar caran biryara komkujiya Kurdan daye. Ew Tirkiye ku îro li meclîsa xwe mafê axaftina Kurdî nade. Qedexe dike. Heqaret li Kurdan dike. Çawa dikare Kurdan entegreyê xwe bike. Kurd çawa dikarin entegre bibin. Ev nemümkün e. Baş e. Entegrasyon çawa mümkün e? Zemînek medeniyetê, demokrasî her du alî li wê derê hevûdû dibînin. Çêbû bû. Çê nebû çi dibe? Çê nebû dawiya dunyayê ne? Em hinekî nava xwe de şer dikin, xwîn dirije, dawiya dawiyê de Kurd gêjin serxwebûnê. Ew qas zelal e. Salih Müslim dibêje. Anefe cî daye röportajekî wî ya bi kesekî din re. Niha hevan novê mesela entegrasyonê em hinekî vekin. Ez dubare bikim tişta ku destpêka bernamê de min got, ji ber ku tiştê ku ev bi mehane ez dibêjim ji aliyê Birêz Cengiz Çîçek ve jî hatiye dubare kirin. Yani tişta ku aniha em dibêjin entegrasyon ne ew e ku gelek hevalê me şaş fehm kirin. Mîna ku Rêzdar Öcalan bi gotina entegrasyonê dixwaze Kurdan daxilê civaka Tirkiye bike, daxilê dewleta Tirkiye bike tiştekî wisa tune ye. Entegrasyona ku em behs dikin parastina hebûna Kurdan e. Dewlemendiyên Kurdan e. Çand û kültûra Kurdan e. Xweseriya Kurdan e. Adaleta xweseriya Kurdan e. Çikê Tirkan hebe ê Kurdan jî aynî tişt çê dibe, divê hebe ama bi hev re dikarin bijîn.
به هفره نخوازم بجین او پروبلما ترکیه پروبلم وانه بریا هر تشتی ملت کرد دخوازه به جیران خوره لحف بکه به جیران خوره وره سر زمینه کی پیمان آشتیه پیمان لحواتنه چه بکه و یا یکم اوه وقتی که او جیران ما نخوازن مجبورم چه دکن ریندن هنه لپیشیا کرده کرد نبتنینه لپیشیا کردان تنه ریه کی تونه گلک ریدن هنه کی دبیجه زبیر آیدر دبیجه yani به جیران مره بو نبو ve bijêrkindin hene reyên cuda hene em ê wana tercih bikin ew jî Zubêrayê derdibêje ev e hêdî zimanê siyaseta Kurdî diguhere meyla wan diguhere vê êvarê saet di bîst û yekan de ji bîr nekin hevala ronê rohetê em bi hevra van mijaran nîqaş dikin Parlamenterê Dem Partiyê Cengiz Çiçek ew jî çû Cem Rêzer Abdullah Öcalan hat di nava komîsyonê de îro cih digire ji ajansa nûçiyan ane firaxfî anî ziman ku Abdullah Öcalan banga herî dawî beriya her tiştî li desthilatdariyê kiriye yani li AKP MHP kiriye li dewleta Tirkiye kiriye li gorî karakterê pêvajoyê divê serrastkirinên qanûnî bêne kirin pîvana bengehîn ya entegrasyona demokratîk beramberbûn e Cengiz Çiçek peyama civaka demokratîk aştî û entegrasyonê sê têgehên diyarker êm vê pêvajoyê ne baş e ev têgehên ku Abdullah Öcalan derxistine pêş wana analiz dike Çiçek diyar kir mebesta Öcalan ya ji entegrasyona demokratîk ne ew e ku komekî piçûk di nava komekî mezin de bihele yan jî komekî beşdarê komekî mezin û xort bibe ya ku îşaret pê kir yekbûna beramber e pîvana bingehîn ya entegrasyona demokratîk beramberbûn e li aliyekî hêzên civaka demokratîk hene Kurd di nava wan de ne li aliyê din jî dewlet heye entegrasyona demokratîk ew e ku civaka demokratîk û dewlet li dora pîvanên demokratîk bibin yek û hev nas bikin mebesta me ji yekbûnê ev e dewlet gavên demokratîk bûnê bavêje divê mijarê de divê serrastkirinên qanûnî bike yani nabe ku bi rengekî yekalî were dîtin ji ber ku em zanin pratik tercihên dewlet û desthilatdariyan bû sebeb kir ku pirsgirêk girantir bibe ji ber vê yekî gelekî krîtîk e ku dewlet bikeve nava pêvajoya veguherîna demokratîk gavên ku tenê ji aliyê hêza civaka demokratîk ve bêne avêtin wê têra çareserkirina vê meselê neke di aynî demê de divê atmosferekê wisa hebe deriyê dewletê li demokrasiyê veke maf azadiyan veke ji ber vê yekî asimilasyon tune tunekirin tuneye helandina yekê di nava yekê din de tuneye wendakirina nasname tuneye entegrasyona ku em behs dikin divê ne asimilasyon be ne tunekirin be ne helandin be yek di nava yê din de wendane be herkes bikaribe xweseriya xwe biparêze taybetmendiya xwe biparêze veya pir mühim e wendakirina nasname û xweseriyê em red dikin Banga Birêz Abdullah Öcalan beriya her tiştî li desthilatdariyê dibêje Çiçek diyar kir beriya her tiştî banga Öcalan li desthilatdariyê Birêz Öcalan di vir de wê peyamê dide ji bo reveçûna pêvajoyê divê hin gav bêne avêtin divê li gorî karakterê pêvajoyê serrastkirinên qanûnî werin çêkirin avakirina zemîna hukukî û siyasî wê bibe gava destpêkê ya rast ya ji bo çareseriyê li gorî me yek ji wezîfeyên dîrokî yên komîsyonê bike wê ev be hewldanên me hemû ji bo vê yekê ne di dewama axaftina xwe de Çiçek gef tehdîtên Serokkomar Tayyip Erdoğan yên Wezîrê Karê Derve Hakan Fidan yên derdora AKP yên li hemberî Rojavayê Kurdistanê her wiha gef û tehdîtên wan daxuyaniyê wan dibêje ne li gorî vê pêvajoyê ne Çiçek destnîşan kir hatiye femkirin bi zimanê dijminatiyê bi gef û gor û tehdîtan ev pirsgirêk çareser nabe êdî lazim e pêwîstî bi nêzîkatiyekê aqlane heye ku çareseriyê diafirîne xuya ye hin hêz
هن فراستên li nava dewletê û deshilatdariyê hîn jî îsrar dikin ku vê pirsgirêkê bi rêbazên kevneşop binirxînin. Rêbazên kevneşop çi ye hevano? Siyaseta dewleta Tirkiye ya tunekirina Kurdan, qirkirina Kurdan. Tehdît, gef, te kir, te nekir ez ê te bikujim. Tu teslim bûyî, tu teslim nebûyî ez ê te ji holê rakim. Bir gece ansızın gireriz. Tamam. Yani şevekî ji nişka ve em ê bikevin nava we. Û em ê qirra we bînin. Gefên bi vî şeklî şûr em ê bikişînin. Mesela gefa şûrê li me Kurda dixe. Hem jî di vê pêvajoyê de em dibêjin vaya li gorî usûla medeniyetê bê exlaqî ye. Çünkü raqîbê te li ser masê ye, hûn bi hev re didin distînin, wextê ku li ser masê be, her çend dijminê te be jî, raqîbê te be jî, tu nikarî gefa lê bixwî. Vaya bê exlaqî ye, vaya ji nezaketê dûr e, ji exlaq dûr e. Ev li cem me Kurda tune ye. Li cem aşîretê me jî tune, çand û kültûra me de tune. Li çand û kültûra me de çi dibe bila bibe. We deh mêr jî ji hev kuştibin. Eger dijminê te hat mala te li deriyê te xist bi armanca axaftinê, bi armanca rûniştinê ya jî mêvandariyê, tu mecbûrî wî bihewînî. Tu nikarî ji mala xwe bikî der jî. Ya ku Kurdan dike Kurd, ev çand û kültûra wan e. Ha, mêrek ji mala te çûye û dijminiya xwe didomînî, dikarî bidomînî. Ama adetekî me Kurda heye. Tu rûniştî ser masê, tu nikarî xiyanetê bikî. Tabii vaya cem raqîbê me tune em çi bikin? Dijminekî wisa rastî Kurdan hatiye biye para me, bixabin. İja heyfe, heyfe. Dedî tu xwazî dijminek hinek asilzade bibiye para me bikare bi wan re bida bistanda. û hinê bibêjin eger dijmin asilzade biya, ji xwe çi ya ji xwe dijminî çêne dibû. Hevanno, di şûna dewleta Tirkiye de Fransa biya, İngîltere biya, me dikarîbû baştir li hev bikira. Ez di wê qenaatê de me. Ez nabêjim ew asilzade ne, destî wan jî dixwîna gelek milletên Afrikayê de, Amerîkaya Latîn de heye, li Amerîkayê însan sağ nehîştin. Yani tişta ku İngîltere li Afrikaya başûr kir, anî serê Mandela ji xwe tê zanîn. Em qet nekevin meselê wan. Hakikaten emperyalizm dagirker, mêtînger li hemî deverên dünyayê weke hevin. Ya tişta ku Sri Lanka anî serê Tamilan kifşe ye, li holê ye. Hemî dişibin hev. Em dijminan di ser dijmin ra nebînin, dagirkeran di ser dagirkeran ra nebînin, hemî mîne hevin. Çîçek diyar kir ku banga Abdullah Öcalan beriye her tiştî li deshilatdariyê ye. Birêz Öcalan divir de wê peyamê dide ku ji bo rêveçûna pêvajoyê divê hingav bêne avêtin, divê li gorî karakterê pêvajoyê serarastkirinê qanûnî bêne kirin, avakirina zemîna hiqûqî û siyasî wê bibe gava destpêkê ya rast ya ji bo çareseriyê. Li gorî me yek ji wezîfeyên dîrokî yên komîsyonê bike wê ev be. Niha erê me behsa gef û gorên Tayyip Erdogan û Hakan Fîdan kiribûne wisa çîçek destnîşan kir ku hatiye femkirin ku bi zimanê dijminatiyê, bi zimanê gevxwarinê ev pirsgirêk çareser nabe. Êdî pêwîstî bi nêzîkatiyekî aqlane heye ku çareseriyê de afirîne. Xuya ye hin hêz, hin ferasetên li nava dewlet û deshilatdariyê hîn jî îsrar dikin ku vê pirsgirêkê bi rêbazên kevneşop binirxînin. Bi giranî di nava deshilatdariyê de blokek yan jî meyleke heye naxwaze vê pirsgirêkê li ser bingeha demokratîk binirxîne. Ji xwe yek ji dînamîkên bingehên yê vê pêvajoyê da destpêkirin jî ji xwe dînamîkên Sûriye Rojavayê Kurdistanê ye. Divê were dîtin ku yek ji wan dînamîkan e ku vê aqûbetê jî diyar dike. Bûyerên li Sûriyê bi erênî yan jî neyînî, pozîtîf yan jî negatîf wê bandorê li pêvajoyê bike. Şam û Enqere divê bi perspektîfeke demokratîk nêzê siyaset û pirsgirêka Kurd bibin. Meseleya Rojavayê Kurdistanê hatiye femkirin ku meseleya Rojavayê Kurdistanê wê qedera vê pêvajoyê diyar bike. Dewleta Tirkiye heqeten dijminê Kurda ye yan ji dijminatiya xwe poşman biye.
di siyaseta dewleta Tirkiye Rojavayê Kurdistanê de wê kifş be. Eger dibin navê dostanî û biratî û gotinên xweş da dijminahiya xwe bidomîne, wê demê tu Kurdekî berê xwe nade Enqerê, tu Kurdekî berê xwe nade Şamê, Kurd mecbûr in li Rojavayê Kurdistanê serxwebûnê îlan bikin. Li hember gefên rêveberên dewleta Tirkiye Kurd dawa serxwebûnê dikin. Hûn ê bibêjin êjaliyek ve baş e ku rêveberên dewleta Tirkiye dijminahiya xwe nîşan didin, tim baş e. Tim baş e ku dijminê mirovan, raqîbê mirovan rastiya xwe eşkere bike, mirov li gorî wî tedbîran bigire. Yani êdî şer be şer, pevçûn be pevçûn, aştî be aştî. Êdî kîşkî bir. Yani dewleta Tirkiye quweta wî heye 40 milyon Kurdî ji holê rake. Nemümkün e. Dikare? Nikare. Çi dike? Bi kuştina jin û zarê me dixwaze me tehdît bike. Li hember vê dünya alemê eger tu rabî, van tiştan bikî bike. Ama divê tu encama wî jî bigirî ber çavan. Encama wî çi ye? Her tiştê ku tu tînî serê Kurdan, divê tu bînî ber çavê xwe ku Kurd jî dikarin bînin serê te. Êdî li bendê nebe ku Kurd diçin serê çiyê şerê gerîlatiyê ji nûva didin destpêkirin. Tiştekî wisa tune ne? Şerê gerîla ji bo îqnakirina Kurdan bû. Şerê gerîla ji bo garantîkirina hebûna Kurdan bû. Beriya her tiştî ji bo hilweşandina qereqolên dewleta Tirkiyeyên di mêjiyê Kurdan de bû. Êdî ew pêvajo bi dawî bû, gerîla, şerê gerîlatiyê erka xwehanî cî xilas bû. Êdî wextê ku tu şerekî terorîstî bidî meşandin li hember milletê Kurd, milletê Kurd jî bi rêbaza ku tu jê fehm dikî wê bersiv bide te. Yani ew qas vekiriye. Ha, wextê ku mala te ji camê be dibe tu kevir nabêjî mala xelkê. Dewleta Tirkiye eger dide ber çavan, aboriya wî tune dibe, milletê wî perîşan dibe, sibê heta êvarê şer û pevçûn li bajarên mezin ên Tirkiye çê dibe, her tişt serûbin dibe. Ew ê jî ayrişê ser malê Kurda bikin, ew ê malê Kurda bişewitînin, Kurd jî wê malê wan bişewitînin. Çima? Çünkü em ne medenî ne. Çünkü em nizanin bi hev re bijîn lewma. Em dizanin. Milletê Kurd dizane, milletê Mezopotamyayê dizane. Ama milletên Tirkiye wextê nizanibin problema wan e. Eger milletên Tirkiye zorê li otorîteya xwe ya siyasî nekin ji bo aştiyê, dibe encama wî birin ber çavan. Yani kîjan millet weke berxê qurbanê xwe dibîne berxê ber kêrê ka werin. Yani em milletê Kurd êdî piştî vê saetê em ji çi dikarin bitirsin mesela. Çikê me ji dest diçe. Emin yek rojavayekî me ye, ew jî dibêje têm xilas dikim, serûbin dikim. Tamam, we em çi ji dest didin yani. Te tiştê kiriye. Welhasil ez bar dikim me xwe îfade kir. Tişta xweş çi ye? Rêveberên Kurdan êdî van tiştana vekirî dibêjin. Yek ji wan Zubeyr Aydar ji rêveberên kecekî di medya haberê de pir vekirî daxife. Yani tercîha me ya yekem em bi cîranên xwe re, dewletên derdorê re em dixwazin diyalogekî me xweş hebe li ser zemînekî wek hev em dixwazin bijîn. Em dixwazin dewleta Tirkiye bila bibe dewleta me jî. Ama bi şertê ku ji Tirkiyên Qibrîsê re çi dixwaze ji me re jî aynî tiştî bixwaze. Eger ji Qibrîsê re dewletekî serbixwe dixwaze, ji me re jî dibe aynî tiştî bixwaze. Hem li Başûr hem li Rojava ji Kurdan re dewletên serbixwe bixwaze. Çünkü ji Tirkan re wisa dixwaze. Madem ki dewleta Tirkiye ya Kurd û Tirkan e, pir baş e. Ji Tirkan re çi dixwaze, ji Kurdan jî vana tiştên pir xweş in. Zubeyr Aydar pir vekirî anî ziman. Ha, Erdal Er dibêje dewleta Tirkiye gilî û gazincan dike ku tevgera Kurd bi İsraîlê re di tekiliyê de ye. Dibe em milletek, em tevgerekî siyasî ne, rabirdiyekî me heye, tecrübeyekî me heye. Em pêşî cîranê xwe re din distînin. Wextê ku nebe, rêyên din hene. Elbet em ê diyaloga xwe bi her derê re çê bikin. Mesela inkar nake. Dewleta Tirkiye çawa ji bo menfaetê xwe bi her dewletî re, bi her derdorî re çê dike di nava tekiliyê de ye, em jî wisa ne. Em jî ji bo menfaetê xwe di nava tedbîran de ne. Bi her derdorî re diyalogê me hene. Ya yek bû, an du nebû. A sê em ê tercîh kin. A çaran
پر ریل پیشیا منه ایدی ام قدر خو بخواد تایم بکن دبیجه زبیر ایدار ام خنادم بر بخت دولتی کی وکی دولت ترکیه ام پیش نیاز آلید کن ام بانگ لید کن جبو وره سر زمینه کی دموکراتیک زمینه مدنیت ایجا ده عینی چارچوبه ده هوانو جربهبرین پیادی صالح مسلم جی ده هفپیوینه کی خودت بیجه ام آماده نه جه زمینه کی دموکراتیک ره جه سیستمه کی خواسیری ره بخبتن ام بکم نوا تفگره یعنی زمینه کی دموکراتیک باشه سیستمه کی خواسیری دبی ام دکارن ناو دا بجین جبو کو پستوریه پرچه نبه یعنی دوی چارچوبه دیگل همی اصرارامه دیگل همی خباتامه اگر رهبرین سوریه خانیزه منکن ام چی بکن؟ یعنی صرف دولت ترک me tehdit dike em mecburin herin daxilê van çeteyan bibin. Na. Kîjan rel pêşiya me serxwebûn. Salih Müslüm dibêje bû. Eger nebû em ê serxwebûnê îlan bikin. Idî hûn ê bibêjin binêrin min navê gelek hevalan û rêveberên tevgera Kurd got çima ketine nava meylek wisa neteweperwer û bibiryar hemî bi yek dengî bana mühim e êdî bi heyetên Amerîkayê û İsraîlê re di nava tekilî dane êdî ji dewleta Tirkiye îşaretên pir zêde negatîv girtine pêvajo êdî ber bi xetmandinê ve diçe lewma ew jî li gorî xwe zimanê xwe diguherînin tedbîran digirin mixwest ez van tişta ji we re bibêjim hevano nûçeyên deqeya da wî hene ez hema ji we re pêşkeş bikim ka çi hê çi tune erê ew tişta ku hûn dibêjin fermandarê giştî yê Qesedê Mazlûm Ebdî mesela dibêje êdî bi tu şiklekî Sûriye ve nagere rewşa xwe ya berê yani beriya 2011 ne mümkün e rewşa îro ya Rojavayê Kurdistanê ew jî ê herî nizm xwe bi vî şiklî diparêze eger dîsa jî hûn xele bikin wê tiştî din çê bibe saet di bîst û yêkan de tiştî ku me niha nekariye em ji we re bibêjin mereq nekin êvarê di bîst û yêkan de ez ê bi tevê hevalê xwe ronî ruha em ê van meseleyan meyla siyaseta Kurd çima guherî çima êdî berê xwe didin netewbûna Kurdan yani neteweperwerî êdî serwer e di nava axaftinan da di nava gotinan da em dibînin mesela Mazlûm Ebdî do dibêje ji ciwanan re dibêje Kurdewar tevgerin yani hinek bang li Kurdan dike bang li ciwanan dike bikevin nava xebatan vegerin welatê xwe Kurdewar bin xwedî li xwe derkevin xwedî li çand û kültûra xwe derkevin hebûna xwe biparêzin xatirê we silav rê sevan da